Bînerên Behdînan Sat, êvar baş. Ez Sabrî Silêvanî digel we me bo xalekek nî ji bernamê vî de. Hêvîdar im demekê xweş û sûdmend digel min û felsefê biborîn. Vê xalekê em dê behsa her heft hekîma kin, hekîmên Yûnanê. Demê mirov behsa van hekîma dikit gelek nav têên ber re. Her wek bo nimûne Anaksagoras, Anaksîmano, Fîtagor, Siqrat û Aflaton. Belê hindek navên diyarkirî hene Berî me dîrokê ew îsbat kirine her wek Solon, Xîlon, Talîs, Biyas, Kleopolis û Bîtagos û Biryander. Berî em çend nav fikir û felsefa van heft hekîman de em dê hindek pirsyara azirînîn derbareyê wan e bo nimûne, Bo çî dibêjin her heft hekîm an her heft zana? Pirsyara dî ma qey ji bilî wan a di wî demî de û niha kes dî hekîm nemaye an nîne? Erê gelo wan hekîman çi digot û mijîlî çi bûn? Ji bilî milet û welatên wan, ma wan hekîman xizmeta hemî miletan û mirovatiyê kiriye? Diyar e karên mezin kirine, diyar e pêngavên mezin havêtine, lewra jî bi 2500 sal borîn hêjta wextî behsa hekîmên dinyayê dikin, dizivirin wan her heft kesan. Eflaton yekem kes bû di diyaloga Protagorasî de behsê wan kirî û heta wê radê bi dinyayê da naskirin û gihişte Rojhilata Naverastê, bo nimûne miletên deverê. Farisan di Sindîbad namê de teban gelek behsa wan kiriye, Ereba jî di namê xwe de behsa wan kiriye, ji Zardevê Şehristanî û Ibn Nedîm. Û ew mirove gelek giring e ez îmajê pê bidim bi pênc xesletan hatine naskirin, bi pênc tebiet an sîfetan. Bêjin bi rastgoyiyê, bi baweriyê û bi avakirina dewletê, bi rêzgirtina yasayê û herwisa bi qelenderiyê yanî tezehudê. Çekê wan yê serekî yê her heft hekîman cesaret bû. Mirovên aza bûn, îqtîdar hebûn û ji çi tiştî xwe nedane paş û hizra xwe, felsefa xwe dadriştin. Ewan hindek tiştê gelek balkêş digot bo nimûne meselen digot hizrê an felsefê an zanînê çi biha nîne eger azadiyê berhem neînit. Ev geleka balkêş e yanî mirov dê çil hizr û felsefê û azadiyê kit eger dîfê de encama wê azadî an xweşî nebit. Her wisa fêrkirin û perwerdê jî çi biha nîne eger mirov Rexnê nekit, eger mirov pisyara neazirînit û mirov dîvçonê nekit. Berî em dirêjî biçine di nav sohbeta her heft hekîman de, em dê hindek têbîniya bêjin di demê wan de, yanî berî heft hekîm bên. Têbîniya êkê li ser hezaretê. Bêjin, mufekirî dibêjin hezaret ne bes bo hizirkirinê an teemmulê ye, ne ew e mirov zanistî ava bikit an pêş bikevit, ne ew e mirov Têzên ronakbîrî an fikrî pêşkêş bikit. Belê bo hindek armancê diye bo nimûne bo famkirina dîrokê ye. Yanî xayeta hezaretê famkirina dîrokê ye. Xayeta duyê bo pêşketina mirovî wek bonewerekî civakî ye. Yanî heke me vêt em dîrokê fehm bikin, heke me vêt em mirovî fehm bikin, ji ber hindê em ê penayê bo dîroka hezaretê bin. Tê digotin jî hezaret ne avahî ne, hezaret ne qel'e ne, hezaret ne şari û me'mel û karxane ne. Ji ber hindê jî cewherê hezaretê nexwe çi tişt e diyar e mirov e. Lewma jî felsefe kevn li Yûnanê û heta roja îro jî girîngiyê pî mirovî did nexasime piştî ku ew tehewila mezin çêbî li ser destê van heft hekîman ez ê behsa wê jî di bernameyê de kim. Çawa berî mirovî tiştek sentral bî an cewher bî bes piştî hingê Mirovî cewher û sentral. Yanî tê gotin ku berî heft hekîmên Yonanê mirov bonewerekî xwezayî bû. Em bi zimanê me li vêrê dibêjin bonewerek yanî beşer bî. Bes dixwar û vedixwar û wek wek wan bonewerên ku şikefta de dijiyayîn ji birîsî û baran û taviya wekî dî xwendin xwarina wî pêviya zîraetê ve bî, pêviya nêçîrê ve bû. Bes Qonaxên tetewura beşerî welê hat êdî însan peyda bû. Însan yanî hezaret, însan yanî fikir, însan yanî diyalog, yanî muareze, yanî sazî, yanî azadî, yanî demokrasî. Bes beşer van tiştan nizanit. Beşer wek mexlûqekî tebîî bî bes dixwar û vexwar wek em kurdî dibêjin mesela gelek bo zikê xwe dijiya. Ji ber hindê jî bi xêra van heft hekîman an bi saya ked û berhemê wan e ew tehewile li ser destê wan çêbî. Civak ji civakekî xwezayî bî civakekî em bêjin hezarî û şaristanî. Wekî dîtir dibêjin rêk ewan digot baştirîn rêk bo fehmkirina dinyayê û mirovî felsefe ye. Çimkî xwe dibirde di nava ruh û rîşalên civakî û binyatê civakî jî dîsa her mirov e. Bi saya felsefê em di rehend û mahêtê wî diyar kin. Têbîniya duê dîsa dîrok. Dîrokê wî demê kevin de berî heft hekîman dîrokek madî bî. Yanî mirov hene, civat hene, kes hene, bes dixwin û vedixwin û peywendiyê dikin û û wekî dibêjin peywandiya çê dikin wan peywandiya zêdehî çê dibit. Bes diyalog nebî, hizir nebîn, fikir nebîn, felsefe nebî, hejîkirina durist nebî, qiyemên edaleta îctîmaî û siyasî û mehkema û azadî û demokrasî nebî. Ji ber hindê wextî em tên dîrokê tewîl dikin, em ê keda van mufekir û feylesofa hema bînin, ew jî dumahîka wan a, armanca wan ji wê dîrokê ew e ku memleketek azad bo çêbit. Nexwe dîrok wek made, piştî hingê dîrok wek fikir. Zemen ferq e ji dîrokê bînerên hêja. Zemen ê to diborit, nayê dinivêsîn, bes dîrokit ê te nivêsîn û ew dîroke hilgira van berhama heman e. Bo nimûne îro ez behsa heft hekîman dikim. Ez behsa beşekê diyarkirî ji dîroka mirovatiyê dikim. Ji ber ku hate tomarkirin lewma zindî ye digel me. Xwe na têbîniya sê min divêt ez şiyar te pê bidim berî ez behsa heft hekîman bikim. Mesela efsanê. Mirov berê hîngê mirovekî aşobî bî, mirovekî xeyalî bî, mirovekî li bext û barê tebîetê û fantazî bî. Yanî pena bo hindek tiştê tebîî dibir. Çalakiya hizirkirinê an rexnekirinê an ya eqlî xaîb bî. Bes piştî hingê wek min gotî êdî ew ew çalakiyê dê peyda bin. Wextî peyda dibin êdî mirov xwe bi xwe dibite mihwereke, dibite senterekî êdî baweriyeke reha wek berê efsanê nayînit. Yanî efsane ne xerab bî, qonaxek bî, bes piştî çalakiya hizirkirin û rexnekirin û felsefê û axiftin û diyalogê peyda bî, da ser û hindekî ji efsanê berev waqi'ê hat. Û têbîne du mahîkê ez dibêjim di demê wan de yanî kêm zêde di demê heft hekîman de elîfbêt elîfbêt peyda bî zimanê elîfbêt ebcedî. Cara dî jî di xeleka dî de me got wextî elîfbêt peyda bî teb'en berhem, ket, nivêsîn, şezeratê wan e, fikr û felsefa wan hemî dê te tedwîn kirin û îro digeşte ber destê me û aha ve meselen ser van kaxeza min ê neqil kirî. Kewate ev çar mileheza tenê heker em bizanin rewşa dinyayê çawa bî Ji nîka em ên zanin ev heft hekîme kî ne û çi ne. Hindek pêzanînê dî derbareyê van heft hekîman bêjin berî wana xelkê put diparastin yanî senem diparastin, peyker diparastin. Ew hatin û ewan fikra xwedawendiyê ne. Ewan gote xelkekê ku ku xwedawendekê heyî. Ewan gote xelkekê ku evî esmanî, vî erdî, vê dinyayê Îkê hey bi rêve dibit, ev seneme neşên bi rêve bibin. Ji ber hindê bi wan mereq bî, bi bi têzên xwe, bi terhên xwe bi dîv ketin, hêdî hêdî heta êdî ew fikira îbadeta esnama ji nav xelkê dan alekê û û bawer kirin ku xwedawendê hey. Çikî di berî wan e gelek xwedawend hebîn. Bo nimûne xwedawendê agirî hebî, yê avê hebî, yê axê hebî, yê cinsî hebî, yê esmanî hebî, yê şerî hebî, yê xêrê hebî, yê stêran hebî, yê rojê hebî. Ev hemî di mîtolojiyê de cihê xwe yê girtî. Bes evan heft hekîman, mirovê Yewnanî li wî demî an mirovê giştî ji berî wî mîtolojiyê îna berê wî de waqi'î û fikir û felsefeyê ê lewma jî li cihê wan xwedawenda hema xwedawendek dî hate pênasekirin. Ew bî paşî di heleqê bê de ez ê bo behs kim ka çawa Siqratî behs kiriye. Wekî dî xelkê berî wan nizanî dinya bo çi çêbîye. Yanî nizanîn bo çî dibit şev, bo çî dibit roj, mirov bo çî tê ser dinyayê, mirov bo çî dimirit. Ev her heft hekîma hatin kirine ser karê xwe. Pirsyar kirin bo çî mirov tê ser dinyayê, bo çî mirov dimirit, bo çî şev e, bo çî roj e, bo çî şer e, bo çî aştî ye. Êdî ev pirsyarê tenê bo çî û kengî û çawa li gel wan a peyda bîn. Ewana gotine ku geleka girîng bî dibêjit heta ku mirov di gerdûnê bigehit, di dinyayê bigehit, divêt bi rêka eql û hizirî bit. Û heta ku mirov şêt wekit, divêt eql û hizirê xwe bi kar bînit. Kewate bangewaziyeke yanî deviş mîtolojiyê berdin, deviş xurafata berdin. Em ê vê şehbetê dikin û mixabin di roja îro de jî 2017 li devera Rojhelatê hêj hindek kes dixwazin berê xelkê û mileta bidine xurafetê teb'en. Ewan nedigot em zana ne. Ew nehatin gotina xelkê em hevkîm in an em zana ne. Bes bi felsefa xwe, bi reftarên xwe, bi helwîstên xwe yên berdewam di nava xelkê de, xelkê ew leqebe dana wan. Bo nimûne serhatiyekê ez hez dikim bi we vegêrim. Dibêjin hindek masîgiran sindoqek dît. Sindoqek nexşan dît, di avê de dîtin taban ya zêrê bî. Nizanîn dê çi lê kin. Şer kirin ka şeş heft masî girin. Yekê got bo min e, yê dî got bo min e. Taban pêk vê digirtîn nêçîrvan in, masî masîgir in. Nizanin bo kî ye. Rabî çi gotin? Got em dê rabin çine mebedê an dê çine nava bajêrî. Em dê qesta heft hekîman kin, manê ew zanayê me ne. Hema ew dê bo me bêjin ka ev sindoqa zêrî behra kî ye. Dibêjin bînerên hêja wextî sindoq birîn def heft hekîma. Hek heft hekîma çi gotê her hefta? Gotê em jî nizanin behra kî ye. Ev tiştê tenê ji taqeta me zêde ne. Ev e wek rizqekê ye, wek nesîb ye. Em nizanin nesîb çi tişt e. Belkî Xwedê dizanit. Gotnê pa boçî hîn nizanin? Gotê em dê boçî zanin? Em jî wek we nezan in. Em jî mirovê nezan in. Gotê ma hîn ne hekîm in? Gotê ne, Xwedê Teala hekîm e. Gotê hikmet û eqil bes bo wî ye. Yanî ev e bo me ibretekê diyar dikit. Mirovê hekîm, mirovê feylesûf nabêjit ez zana me. Lê bi tewazi serederiyê li gel derdora xwe û civakê xwe dikit. Xaleke dî ez hez dikim îşaretê pê bidim ewan mirova, ewan her hefta çi pêngav havêtin? Yanî çi tiştê seyr û semer kirin heta navê wan ev e 2500 600 sala li dinyayê bimînit? Ya êkê ewan berhingariya hizira efsaneyî kir. Bi taybet min gotî wek min gotî di barê xwedawenda de, di barê çêkirina dinyayê de, di barê baranê û birîsiya û tavê de, di barê jiyan û mirinê de. Ji ber hindê hizira efsaneyî hindek tişt digotin li gel mentiq û eqlî nediguncan. Ew hatin bi sîngek berfireh û bi cesaret jî gotin ev hizira hanê şaş e, ne di cihê xwe de ye, hizira eql û felsefê tereh kirin. Ya dîtir hizirkirin di xwezayê de. Yanî ev dinyaya çawa birêve çit? Ev stêre hemî li esman e û ev roj e û ev erd e û pehn e, gurovir e, av e, hişk e. Çawa ye? Yanî ev madem em xelkê vê dinyayê ne, divêt em vê dinyayê nas bikin. Hizrek dî hebî, hizrek dî hebî bo nimûne heta berî 500 sala digotin dinya pehn e. Heta noke jî li Kurdistanê hindek bawer dikin wek min gotî cara dî dinya pehn e an roj derdikevit, an roj dihelit. Ev xwe roj naderkevit, erd dizivirit. Ev hizret xwezayê de keda wan e, keda wan heft hekîman e û pêngava dî ya gelek muhim a wan heft mirova havêtî damezrandina zemînê felsefê. Yanî ewan zemîne xweş kir heta Sofistayî bên, ewan zemîne xweş kir heta Suqrat bêt. Heker ew heft mirove nebane ewê min îmajê li destpêka bernameyê pê day, zemînê felsefê peyda nedibî. Yanî dîsa ez dibêjim ewan zemîne damezrand, ewana rê xweş kir heta ku piştî hingê Suqrat hatî û Eflaton û Aristo heta îro belkî bi hêviya hindê li Kurdistanê jî cihê lê me bere felsefê biçin, îro li hemî dinyayê feylesof hene. Ev e hemî bo wê zivritê qonaxê. Hindek ji wan heft hekîman taban cihê amajî ez bêjim bîna hakim mayê xwe siyaseta dewletê de kirin li Yonanê, mayê xwe qanûnê de kirin taban û mayê xwe felsefa aborî jî de kirin û her wesa sîstem deynatin, sîstemê sînaetê wî zemanî, sîstemê ticaretê, sîstemê bazirganiyê, sîstemê zerîbê, dengdan, hilbijartin, Qur'e, sîstemê siyasî çawa be çawa nebe ewan hekîman beşdarî di siyaqeta van tişta de kir. Ya ji hemê giringtir ewa ku dîrok bo me behs dikit diyarkirina giringiya yasayê. Yasa li dinyayê hemê û li Yonan taybet li ser destê van mirova hate pêş bi qewet û iqtîdar bî û û dîv re diyarkirina giringiya eqlê mirovî. Çikî hingê mirov bonewerekî tebîî bî xwezayî bî bes li gel van mirovan yêdî Mirovî şanazî bi eqlê xwe bir. Ewan du armancê serekî hebîn ez hez dikim di vê beşê de îşaretê pê bidim. Armanca êkê ya exlaqî bî taban ku xelkê dinyayê hemê ne bes li Yonanê bi hîdayet bînin wek em dibêjin yanî xelk baş bit, xelk xweş bit, xelk rêya rast bi rêve biçit, jiyanek xweş û asûde û sûdmend biborînin, serferaz bin, bi aştî bijîn, bi tifaq. Armanca heft hekîman ev e bî. Armanca siyasî jî hebîn ya duyê. Armanca wan a serekî di barê siyasî de muwatinê salih peyda bit. Muwatinek ne zelîl bit, muwatinek ne stoxwar û melîl bit, muwatinekî. Şanaziyê muwatina xwe bebit. Ewa îro ku liberalîzm piştî 2500 sala dibêjit. Ewan berî 2500 sala ev êke terh kiribî taban. Ya ma li wêrê di vê xelekê de di xeleka her heft hekîmên me yêt Yonanê ew ê di min navê wan gotîn em hindek gotinê di wan a bêjin. Yanî ibrê di wan a, sohbetê di wan a wan çi kirin û çi nekirin bo me. Derbare yasayê bo nimûne dibêjin rêzê li wê yasayê bigire ya tu bi xwe dideynî. Ev geleka balkêş e em Kurd îro 2017 em îstîfadê jê bikin. Yanî ew qanûna tu dideynî tu bi xwe rêzê lê bigire. Ev bo hikûmeta me jî bo zanîn gelek baş e yanî an bo me bi xwe wek nivîskar ronakbîr. Yanî di vê rê meqseda min çi ye? Bo nimûne ez ê nimûnekê nim. Wextî mufekirek an siyasiyek an nivîskarek tiştekî dibêjit divêt ew berî hema pê biket. Veca ewan berî 2500 salay gotî yasayê divêt tu rêzê lê bigirî taybet ewa tu bi xwe deynî ha. Wekî dî derbareyê xizmetkirinê, xizmetguzariyê bêjit xizmetê bike berî tu emirî bikî. Ez dîsa vê tînim bîra me îro 2017 bo hikûmetê, bo bo perlemanî, bo min, bo we, bo her kesî xizmeta xwe bike, paşî emirê xwe bike. Lê diyar e hindek dixwazin emir bikin bê xizmet. Derbareyê xelat û sizadanê an padeşt û sizadanê awana çi gote? Bêjin çênabit mirov bes mucriman an gunehkaran lêpirsînê li gel wan bikit. Yanî dibêjin ne bes e. Çênabe hema tu bes lêpirsînê li gel tawanbara bikî. Divê tu heqê wan a bidiye. Civak ne berdaye hema heçê keyfa xwe bêt yarî xwe bi civakî bikit. Xwînê biricit, kuştinê bikit, diziyê bikit, gendeliyê bikit, pêliya sayê bikit. Çênabit. Çênabit wezîrek an an endamê civata parêzgehê an parlamenterek gendelî bit tu hema bes bêjî te bo çi we kir. Nexêr. Bikêşe mehkemê lêpirsînê li gel bike. Heke berî e dê derkevit. Heke ne berî e bila biçe te şifşa de. Ev e berî 2500 sala ye gotî. Yanî yanî herîkî bigehe te heqê xwe. Wekî dî ez ê herîkî navê wî gotinekî bêjim gelek balkêş e yanî bi nêrîna min ka çawa gotinê wan li ser derê mebeda Apolloy li Yonanê hatin nivîsîn îro jî em hemî li ser dilê xwe li ser hizira xwe van gotina binivîsin û ji ber bikin. Bo nimûne Solon, êk ji wan e ew ê ku yasadaner çi dibêje Solon? Dibêje zêdegaviyê çi tiştî de neke. Ne di xwarinê de, ne di vexwarinê de, ne di birêveçûnê de, ne di nivistinê ne de, di hestê di xwe de, ne di hejêkirinê de, ne di şerî de. Her tişt meqsedayî ew e bi î'tîdal bit, bi naverast bit. Ê me kurdî jî gotine gay bînerên hêja eger bîra we bê dibêjin her tişt bi xwe û xwe bi mene. Yanî diyar e me jî kurda hendek terh hebîne zemanê berê gelek xweş bîn bes em ji bîr dikin. Gotina her tişt xwe û xwe mane hev wateye li gel gotina Solon yoxtî dibêj zêde gaviyê çi tiştî de neke. Xeylon tiştek gelek muhim dibêjit evê duê dibêjit xwe nas bike. Xwe binyase. Û em jî di civakê me yê taybet yê îslamî de dibêjit Rehimallahu emri'in arafa qedre nefsihî. Û kurdê dibêjin mesela heta min xwe nas kir min emrê xwe xelas kir. Heger ez xwe nas nekim ne mumkin e ez we nas bikim. Heger hîn xwe nas nekin hîn min nas nakin. Heke em xwe nas nekin em ê ku du nas nakin. Em serdestê xwe nas nakin. Em cîranê xwe nas nakin. Ji ber hindê jî ya herî baş ku mirov derdora xwe hemê binyasit divêt mirov ewilî xwe nas bikit. Bes pa dibêjin ev e ne karekî bi saneyî ye. Talîs çi tişt çi dibêje talîs? Ew e ku dibêjin babê felsefê ye, ewel feylesofe dinyayê de. Ew ê ku digotî dinya yanî li ser avê ye. Dibêje ji çi tiştî piştrast nebe. Hind ba xwe ji bawer nebe hema çi bo te bê digotin tu bêjî rast e. Nexêr hizir tê de bike, şikê tê de bibe, kî dibêjit rast e. Û pişta xwe nede çi tiştî. Ne pişta xwe bide neyarê xwe, ne pişta xwe bide hevalê xwe, ne tişta xwe pişta xwe bide eyalê xwe, ne pişta xwe bide mesûlê xwe. Daîmen hezer be. Ev berî 2500 sala Talîsya û gotî. Biyaz çi dibêjit? Biyaz dibêjit palên zêde bela serê xwe danîne. Sakin ev fikra wî ya aborî ticarî berî 2500 sala yanî amilê zêde bela serê xwe danîne. Her wesa dibêjit behra pitir ji zelaman xerab in. Kleopolis çi dibêjit? Dibêjit her tişt bi nîvî baş e. Wekî em di keltorê xwe de gere cara bi ereb jî dibêjin xeyril umûrî ewsataha yanî baştirîn tişt ew ê di nîvê ne. Yanî ne gelek sar ne gelek germ. Ne gelek tund ne gelek nerm. Yanî nîvê bi nîv. Ev e Kleopolis ya gotî. Û dibêje ne zengîn be gelek û ne hejar be. Wekî dî Pîtagos dibêjit eger derî ve hat ji dest nede û biryan der dibêjit heger tu pêngavekê bihavêjî yan karekê bikî yan axiftinekê bêjî berê hingê hizira xwe bike. Li du mayekê ez dixwazim van du peyvan jî bêjim ku bi xêra van heft hekîman, bi keda wan, bi mandîbûna wan e beşeriyetê an mirovatiyê zanî edalet û yasa û destûr çi ye, çikî li ser destê wan diyar bû û bihêz bû û ya du mayekê Perwerde û fêrkirin û exlaq û damezrandina zemînê felsefê li dinyayê hemê dîsa ve bi saya xizmeta wan bit û keda wan bit. Heta xelekek dî di xizmeta wan hêja de bibînin di xêr û xweşiya de.